Amîn. Miletê Xwedê amade ye? Em hevdûr bistirên? Em ê dest bi sirûda xwe bikin. Ji Xwedanê perwer im. Nema li paş dinerim. Ne li kul û ne li derda û ne li êşa û ne li xaltîkê û ne li metikê û ne li yabo û ne li Şopa min pêşeroj e. Bi Mesîh ez dîlber im. Bi Mesîh ez dîlber im. Dîlber im yanî ez aşiqê wî me. Amîn. Haleluya. Em hev re ê bixwaz rabe rabe ê bixwaz mîn rûniştî kêfa xwe ye. Ji Xwedanê perwer im, nema li paş dinerim. Ji Xwedanê perwer im, nema li paş dinerim. Şopa min pêşe roj e, bi Mesîh ez dîlber im. Şopa min pêşe roj e, bi Mesîh ez dîlber im. Jiyana berê bar kir, ji derda min ava kir. Jiyana berê bar kir, ji derda min ava kir. Bawerî min şiya kir, jiyana min buha kir. Bawerî min şiya kir, jiyana min buha kir. Haleluya. Haleluya. Ez mirovek azad im, nema gul û derd im. Ez mirovek azad im, nema gul û derd im. Hezkirin rêya min e, duristî jîna min e. Hezkirin rêya min e, duristî jîna min e. Haleluya. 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 Pîroz e navê Xwedan. Haleluya. Destê xwe radikim ji bo te. Pesna te didim Îsa Mesîh. Carna pirsgirêk ser gotina Îsa Yesû heye lê xwişk û birayê min. Îsos Mesîh. Erê, erê. Amîn, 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 amîn. Haleluya. Destê xwe rakin. Destê xwe radikim boy te, pesna te didim Îsa Mesîh. Destê xwe radikim ji boy te, pesna te didim Îsa Mesîh. Pîrozî, pîrozî Îsa, pîrozî li her du esmanan. Pîrozî, pîrozî Îsa, pîrozî li her du esmanan. Ka dengê tilîliya nayê. Haleluya. Haleluya. Bi sema û surûdan şadiya ku te daye min, kes nikare ji min bistîne. Ez navê te bilind dikim bi sema û surûdan. Pîrozî. Pîrozî, pîrozî îsal, pîrozî li erd û ezmanan. Pîrozî, pîrozî îsal, pîrozî li erd û ezmanan. Pîrozî, pîrozî îsal, pîrozî li erd û ezmanan. Hallelujah. Navê Xwedê çiqas şêrîn e. Hallelujah. Navê Xwedê çiqas şêrîn e, navekî xweş bi rengîn e. Navê Xwedê çiqas şêrîn e, navekî xweş bi rengîn e. Ew Xwedê me baş dibîne, dilê her yekî birîne. Ew Xwedê me baş dibîne, dilê her yekî birîne. Derman dike her birîne, ew Xwedê me çiqas şêrîn e. Ew Xwedê me çiqas şêrîn e. Hadi git Lilia. Hallelujah. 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 Lo lo dilo çima digirîne, êşekê mirinê nema nabîne. Lo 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 dilo çima digirîne, êşekê mirinê nema nabîne. Gul û sûsina ji me re dişîne, cana her demê ji me re dibîne. Gul û sûsina ji me re dişîne, jiyana her demê ji me re dibîne. Jiyana her demê ji me re dibîne. Ew Xwedê me çiqas şêrîn e. Ew Xwedê me çiqas şêrîn e. Ey Xwedanê hezkirinê. Hallelujah. امين. هي خداني خلي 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 اسمع، لا توقف. Hey Xwedanê hezkirinê, Xwedanê hêja û pîroz, te spas dikin ya Xwedan, spas dikin. Dengê te Lilia. Hallelujah. Hadi Lilia بتسمع الاول. Ey Xwedanê hezkirinê, me rizgar ke ji mirinê. Ey Xwedanê hezkirinê, me rizgar ke ji mirinê. Barbar bûye milletê me, barbar bûye milletê me. Tu bibe padîşahê me. Xudan. Em hatine pesna te didin ya Xudan, tenê pesna te ya Xudan. Haleluya, haleluya, haleluya. Ji ber ku em winda mane, em gunehên xwe nabînin. Ji ber ku em winda mane, em gunehên xwe nabînin. Tarî maye jiyana me, tarî maye jiyana me. Em êş û zorê dibînin, em êş û zorê dibînin. Lê îro ey xwedanê me, êş û ax û nalînên me. Lê îro ey xwedanê me, êş û ax û nalînên me. Li rastiya te digerin, li rastiya te digerin. Azad bike jiyana me, azad bike jiyana me. Bi xaça te em bawerin, êş û dil û sewdanê me. Bi xaça te em bawerin, êş û dil û sewdanê me. Bi hezkirinê dilberin, bi hezkirinê dilberin. Mesîh tu yî hêviya me, Mesîh tu yî hêviya me. Hallelujah. Navê te pîroz e. Gotina te soz e. Navê te rizgar e. Maf û garîndar e. Amîn. Haleluya. Amîn. Navê te pîroz e, gotina te soz e. Navê te pîroz e, gotina te soz e. Navê te rizgar e, maf û karîndar e. Navê te rizgar e, maf û karîndar e. Bêjin. Bêjin haleluya, Mesîh ronahî ye, ronahiya me ye, aştî û şahî ye. Bêjin. Bêjin haleluya, Mesîh ronahî ye, ronahiya me ye, aştî û şahî ye, aştî û şahî ye. Navê te Xwedan e, Xweda dan û man e. Navê te Xwedan e, Xweda dan û man e. Vîn û serkeftin e, erdê dihejîne. Vîn û serkeftin e, erdê dihejîne. Bêjin. Bêjin haleluya, Mesîh ronahî ye, ronahiya me ye, aştî û şahî ye. Bêjin haleluya, Mesîh ronahî ye, ronahiya me ye, aştî û şahî ye, aştî û şahî ye. Bêjin. Bêjin Hallelûya, Mesîh ronahî ye, ronahiya me ye, aştî û şahî ye. Bêjin. Hallelûya, Mesîh ronahî ye, ronahiya me ye, aştî û şahî ye. Bêjin Hallelûya, Mesîh ronahî ye, ronahiya me ye, aştî û şahî ye. Bêjin. Bêjin Hallelûya, Mesîh ronahî ye, ronahiya me ye, aştî û şahî ye. Amin. Hallelujah. Dil şane be dijminê min, gava dikevim radibim. Xemgîn dibim, birîn dibim, bi Xwedanê xwe şa dibim. Amîn. Hallelûya, hallelûya Xwedanê min. Brokê me heftanê mo, heftanê mo tanê mo. Çadikim bisekin. Ternîmê tolî. Hallelujah. Hallelujah. Gerek em îro Holenda bihejînin. Amîn. Bê sirûdê. Hallelûya. Holenda biçûçik e, bihejin. Sirûdê me. Dilşane be dijminê min, gava dikevim radibim. Xemgîn dibim, berîn dibim, bi Xwedanê xwe sax dibim. Bi Xwedanê xwe sax dibim. Barbarê dibim, koçberê dibim, xwenda mizgîniyê didim. Estêrê min diherikin, ax û xwîn tav didim. Barbarê dibim, koçberê dibim, xwenda mizgîniyê didim. Estêrê min diherikin, ax û xwîn tav didim. Dil şane be. Dilşane be dijminê min, gava dikevim radibim. Xemgîn dibim, derîn dibim, bi Xwedanê xwe sax dibim. Bi Xwedanê xwe sax dibim. Zindanê de azadim, rihê pîroz hêza min e. Bi xaça Mesîh rizgarim, Xuda parêzvanê min e. Di zindanê de azadim, rihê pîroz hêza min e. Bi xaça Mesîh rizgarim, Xuda parêzvanê min e. Dil şane be. Dilşane be dijminê min, gava dikevim radibim. Xemgîn dibim, derîn dibim, bi Xwedanê xwe sax dibim. Bi Xwedanê xwe sax dibim. Dengê tilîliya nematin. Hallelûya. Rabûna Mesîh ji gorê diyar kir pêşeroja min. Xem nema ji êş û zorê, Xuda bav û welatê min. Rabûna Mesîh ji gorê diyar kir pêşeroja min. Xem nema ji êş û zorê, Xuda bav û welatê min. Dil şane be. Dilşane be dijminê min, gava dikevim radibim. Xemgîn dibim, derîn. Haleluya. Navê Mesîh Feyrûzê. Dike û Xwedê bon te dike. Me hero me ji destpêkê deng kir me ser însên deng kir. Eno çû însan kanê ya piyê gindi li ser zinêr bê. Û me got wê ya piyê li ser ser zinêr wê malê li ser zinêr got çi lê mişt bi ser de were çi baran were ne xemik e lano hil newaşe. Lê wê malê gil ser qûn bê. Bi ser de lê miştik were hew mala ê par par here ê hilweşê. Me got însanî manê kane bê ge yo piyê xwe rast were girtin hew însana gerek berî ge zanibê endo bi xwe hacetê Xwedê ye. Gerek bielmê yekî dilnerm bê, yekî bielmê afkirinê bike, yekî vegere cem Mesîh wextê bikevê. Û sîleh jî me got heye, sîlehê ku Xwedê dayî ginde ne sîlehê em pê her meriya bikujin, na. Sîlehê ku em pê li dijî Îblîs bisekinin. Paşê em hatin ser malbetê, li ser aîleyê me deyn kir, çû em kin aîle li ser zinêr bê. Çû çû nirînê Xwedê ji wê aîlê li ser zinêr e. Çû bi hezkirinê Xwedê em dielimin ino aîleyê me li ser zinêr bê. Û me fehm kir ino aîle ne me hestî ginde ino tê de xîlafet tune ne. Me got bilaks xîlafet tişkî tebîî ne. Bes aîle li ser zinêr hewê guzanê bi hevdiro çû vê xîlafetno îdare bike û jê sax derkeve. Û çû karibe bi şeklekî îcabî xîlafetê xwe re teamul bike. Me tiştî quleyî jî xeber do ne, ne tiştî pir çete mîn. Em berî bielmin em bibîsin. Berê em deng in. Em ecele bin em bibîsin. Paşê me got jî eksî ginde. Û em pir jî yewaş bin û em deng in. Bravo. Teşbih kirin de. Xwedê du qiliq danime û devek. Em pir bibîsin û em hindik deng in. Û em elî em ev dir av kin. Û em te'liyê ji hundir malê xwe rakin. Yanî pir tişkî pîsik em te'liyê tê de bêlin. Te'lî jî ra nabe illa bi hezkirinê. Illa bi dilnizmiyê. Illa bi avkirinê. Me got jî îtîmadê te gitikê yo piyê xwe yê şexsî bigire bila ser Mesîh bê. Gotikê malê xwe yo piyê ginde bigire bila ser Mesîh bê. Lêro em werin Govê sisiyê û ji me re ser sûretî sisiyê bi xêra te bê. Sûretê yekê, ne sûretî sî. Bes sûretê yekê reqem ser tune ye, bes sirmîş kirî kinîsê li ser zinêr. Di Mette de û 6 de û 8 de Xwedê me Yesû el Mesîh bi Bitrus re got çi? Got ez jî bi te re dibêm tu Bitrus, ez li ser vê zinarê ez kenîsê xwe digirim. Û qopî cehenimê pê nikonê. Fe kenîsê rast, hew kenîsê ku li ser zinêr tê girtin. Li ser Yesû el Mesîh tê girtin. Li ser fikrê Yesû el Mesîh tê girtin. Li ser tiştî ku ber me alimon dî, li ser wê tê girtin. Di vir de em dibînin çû destpêkê însan e, însan dibe aîle, aîle dibe weqisa aîle. Û hev aîleno giştik kenîsê Mesîh ne. Ji bingehekî rast dest pê dike, manê bigîne bingehekî rast. Û berê ez ser ve seyî denkim, belkî hinek di nav me de hene, ya te hîn îman nekiriye, Ya jî te îman kirî bes tu narê kenîsokê. Lanî min dîtê nihaneka gotî ez naxwazim hem kenîse dixwazim malê xwe bim. Lê hêro em dixwazin bi hevdar fehm bikin. Ino gerek tu li malê xwe bê, lê gerek tu li kenîsê bê. Û eger hîn te Xwedayê xwe nas kirî, nas nekiriye. Tu zanî çi mensî kenîsê heye lê tu nizanî. Em ê hêro bi hevdar bielmin ser vî tiştî. Bes bawer bike ino tu ne bi sidfê bi derkê. Bawer bike dawetek ji te re heye. Tu mu'min ne mu'min tu mişkile tune. Bes bawer bike dawetek ji te re heye. Eno hiro tu îmanê xwe li ser zinêr bigire. Û xêr ser vê mewdayê min xwe ser deng kim. Lanî bolê min kişand di xizmetê ku. Xwedê ez jê re amade kirim ev çend sal ez xizmet dikim hîn li Tirkiyeyê bî û li em li vir bîn û di pir dero de ev tişta derbas bî ino pir kene kenîsit xwe dêlin û darin. Ji kenîsit xwe derdikevin, kenîsa xwe re dibin. Xêr e, la li mişkîletê de hene. Mişkîlok çê dibe ew mişkîlo mezin dibe ew kilîsa xwe re dibe. Ya jî yek mesela gidilî xwe ji kilîsa ke sor dibe, dibe wexta naxwazim em kilîsa, dixwazim ez li malê xwe rînim. Ez dixwazim li kilîsê min li malê min be. Ez û qiçkê xwe ve em ê kilîsa ke çêke serî me vehesoye. Xwezî wî jî kurban jî. Yanî werekî bike niko temam bike mişkîle. Xwezî wil û kurban jî ew şûra jî dûrî ye. Bes ez dixwazim bi te re bibim ino kenîse ê ku li ser zinêr hatiye avakirin ne manesî gendana tê de mişkîlet hene. Min ev çikî yana destî xwe dînin ser birînê. Ne wey? Em xwe di toldî pêçî xwe de xwe veneşêrin. Em destî xwe dînin ser her kenîsakê tê de mişkîlet çêdibin. Kenîse rast ne kenîse ku tê de mişkîlet hene. Lê kilîse rast ê ku wextê ku tê de mişkîle çêdibe, vedigerê gotinê Xwedê manê mişkîlê xwe hil bike. Lano kilîse neyê te ye. Kilîse kilîse Mesîh e. Kevrê kûşê tê de Mesîh e. Ê ku dîwarî radike Mesîh e. Ê ku endama tê de peyda dike Mesîh e. Ê ku şagirta te de hazir dike û dişîne Mesîh e. Ê ku rêbertiyê dike Ruhî Pêrûz e. Çi te tê de heye? Çi ji te tê xwestin? Tu bes mu'temen e. Tu mu'temen li ser wê xizmetê. Xwedê tu amade kirî, tu hazir kirî, bon te kirî, tu dawet kirî, rê ji te re vekirî, tu xelas kirî û bi te re gotî bes were vî karî pê re min ji te re gî hazir kiriye. Tu bes mu'temen e. Û balê xwe pê dine wextê ki Bitrus re dibe ez ê ser vê kinîsê ser vê zinarê kinîsê xwe bigirim. Kî ke bigire? Dengê xwe rake kî ke bigire? Mesîh ke bigire, ne tu ke bigire. Vê eke ser vê zinarê, ser kîjan zinarê? Ser baweriyê, ser fikrê Xwedê, ser gotinê Xwedê. Wextê dibe ez kê kenîsê xwe bigirim, ez kê dêrê xwe bigirim, ne ku ez kê dêrê Bitrus bigirim û ne ku ez kê dêrê Bûlos bigirim û ne ku ez kê dêrê Qesîs Fulanî bigirim û ne ku ez kê dêrê Riyêd bigirim û ne dêrê Daniel û ne dêrê Joseph û ne dêrê dêrê xwe. Lenî hew dêro ê Mesîh e. Û hev tişto jî dêlê eno eslen tu Borê te tune bê, tu borê te vehesoyî ye. Ne tu ne mesûl e, hew mesûl e. Ku her tişkî ji bo te hazir bike û amade bike. Hewa esasê dîdinê. Te dibê bes bimeşe, hew ji te re esasê dîdinê. Wextê dibê ekil ser vî zinorî bi xwe vediqetîne, ci vediqetîne ser zinêr ekê veqetînê. Bes te emîn bê vê re û li ser zinêr tu jî bimîne, manê korî Xwedê berdewam bibe. Û te xwestî nexwestî korê Xwedê berdewam dibe. Em balê xwe pê dinê 2000 sal weqasa mişkîlet kenîsa de hebîn û korî Xwedê berdewam bî. Weqasa mecme hatin çêkirin manê xîlafet hebîn. Korî Xwedê berdewam bî. Çiqasa însan wek Yehowa ze di kenîsa de derketin û karî Xwedê berdewam bî. Tu car karî Xwedê nas kirî. Yanî karî Xwedê ne li min sikiniye û ne li te sikiniye û ne li êdin sikiniye. Karî Xwedê tenê bi Yesû el-Mesîh û Ruhê Pêrûz berdewam dike. Û bi daxwaziyê bofkî me yê ezmana ye. Ne we? Fe ê ku esas dîtine Mesîh e. Di yek di Rîsalê Korintos ê yekê de sisê dew yek Bulos dibê çi dibê li ennehu la yastati ehad çunkî kesik nikonê esasikî dînê xên jî esasî hatî dînandin. Bingehekê dînê xên jî bingehê hatî dînandin. Ê ku hewa Yesû el-Mesîh e. Fe bingeh bi xwe Yesû el-Mesîh e. Û ê ku dêr li ser bingehê çêkirî dîsa bi xwe Yesû el-Mesîh e. Û ê ku ser wê bingehê bê disebitê, berdewam dike, dimîne û ê ku ne ser wê bingehê bê hewa dikeve. Û min bi çavê xwe dît û Xwedê şade min bi çavê xwe dît ino dêrik ne ser Mesîh bî ket. Hilweşî. Wa şade bî û dilî min ji pê şawitî. Ino xêra hevdêro ket poşê. Badî zemanekî min fehm kir. Heta demekê ez lê dişewitîm û xêra hevdêro ket, lê badî zemanekî min fehm kir. Ne ser Mesîh bî. Ser Mesîh bo nediket. Feger wextê ke kenîse û dêr bingehê xwe Mesîh bê û ê ku çêdike Mesîh e û ê ku mendiz Mesîh e û ê ku muxric Mesîh e. Wextê ke mişkile tê re çêbe ez em cem kê? Cem Mesîh. Wek molê wek molê do bof ke keye dibe heva mesela vê molê tev do îdare dike. Hew bê dêkê vo. Bes wextê mişkilok çê dibe geh gehan cem bof ke. Û Mesîh bofkê me giye esasen. Wextê dawîk min û rêzên hebe em yan cem Mesîh. Em ê sekin hew me re dibe em ke çû vê mişkilê xwe hel bikin. Ne ez li gor rêyê hel bikim ne rêzan li gor rêzên hel bike. Em ê sekin Mesîh çû dixwaze em vê xîlafê xwe hel bikin. Zan Mesîh çû dixwaze hel bikin. Tişkî qûlayê ne. Em heftê neqlî ji hevdu re av kin. Heftê neqlî heft neqil em ji hevdu re av kin. Hevû berî Bergiya ev ne ji hevdu re av kir. Yanî piştî te av kir a te qûlayê te mişkîla xwe hel bike. Te hîn av nekir tu nikar hel bike. Fa eva gavê yekê ino ez av bikim. Çünkü wextê ki her yek êkê ji kenîsokê xwe dûr xînê ya jî êkê yek li malê xwe rînê bê ez narim kenîsê lano di kenîsê de mişkîle hey ya jî yek naxwe serî xwe bêşîne here kenîsê werê. Tenê bimînê. Û tu tenê mo tê biqermê. Û tu tenê mo tê vê parastin jî pir cara bimînê. Kenîse ne Çu ne refehiyê. Ne tiştekî ixtiyareke îdafî naka kesê lahût dixwînin li cem gîndiya muqerrer îlzamî heye muqerrer ixtiyarî heye. Ê îlzamî gerek bixwînê. Ê ixtiyarî dilê xwe ye. Dixwaze veqetînê ya jî veneqetînê. Ka li her yekî dixwazin veqetînê. Kenîse ne muqerrerkî ixtiyarî ye. Kenîse muqerrerkî îlzamî ye di heyatî te de. Eger te Yesû bawer kiribe. Kenîse ciyê ku tu tê de ruhiyen mezin bibe. Kenîse ciyê ku tê de tu ortaqiyê bieyşî. Kenîse ciyê ku tu tê de teşcîekê bistînê tu karî Xwedê bikê. Kenîse ciyê ku tê de gi tu te de şoşbîni kebê birakî te Eynikê te bi tar bê heva şaş tu xwe dûri bikî. Kenîse cê ku ez tê de feriya karim xizmetê Xwedê bikim. Xwedê em çê nekin em bi tenê bieyşin esasen. Gi Xwedê bixwesta em bi tenê bieyşîno em ê her yek li serî çokî bieyşano. Nabî. Ê ji me re gî ço ço çêkirin û her yekî ji me re xwe nigire ser serî çokî û tenê bieyşin xelas her kes. Ê Xwedê nexwaze em wan bieyşin. Xwedê em xuliqand mane em bi hevdu re bieyşin. Û asta meqsedê Xwedê wextê ku Adem û Hewa çêkiriye neslê yekê ji gundê werê heva gehek tev du kenîse bû. Û wextê ku însan hew tişta qebîl nekir Xwedê bi Yesû el-Mesîh kenîsek din ava kir. Ve Xwedê dixwaze kenîse gî bigîne hevdu. Hiro em vê kenîsê bûnê bes kenîsê Mesîh heye. Ê ku tê de kenîsê bûnê û kenîsê Frankfurt û kenîsê Efrîn û kenîsê Heleb û kenîsê Washington û kenîsê Borîs û ku derê kenîsok heye hevno giştik di kenîsokê de. Nivî xwe kenîsê Mesîh e. Wextê tu tê kenîsê ne tu tê cîkî çor pênc mere wila dehe mere wila 20 mere wila pênc mere tê de te dibê adwekî li derkê do. Te dibê adwekî ji de Îraq pir ferehtir e nivî xwe Yesû el Mesîh e. Kenîse cihê ku ez tê de kanim Rîsaleyê Xwedê pêgirim alemê. Ez karim tê de Încîlê îlan bikim. Ez karim tê de şadeliqiyê ser hezkirinê Mesîh bidim. Esasen Geznat û kenîseyê ez mirkî xwe ve neketim xîlafet no. Êke çû bêre bike no ez jê re af dikim. Lani Xwedê ji min re av kirî. Eke çû bêre bike no ez xwe jê re do dixînim. Wek ku Xwedê me xwe do xistî. Gi wextê tu tê re derboz nebe eke çû bêre bike no Mesîh te re şixulîye. Û ji ku derê ji kenîseyê esla rindtir heye ku tu tê de di vê tecrûbeyê derbos bê. Te tev cîranê xwe yê milhê di vê mişkilê te derbos bê. Belkî te refd ke, belkî te qebîl neke, lê înca wî de fikrê Mesîh tune ye, bes di kenîseyê de fikrê Mesîh heye. Fe eger kesekî hîn norê kenîseyê terim hir û her kenîsê. Fe no kîjan kenîsa bê o? Alman bê, Ereb bê, Kurmanc bê, çi bes her kenîsê bi tenê mol memîne. Lê tu li mal bimînê tê wek wê kizûtê êgir her herê bitemrê. Li mol memîne. Kenîse ne ciyê însanî tenê rind e. Kenîse ciyê giyo ye. Ê rind tê do çêtirtir bibê û ê ku hîn tê do bi hocete rindtir bibê ê di wir do rindiyê xwe bibînê. Ê ku tê do Islahek gerek bibe ê di wir de were islah kirin. Ê ku tê de xorbînek hebe ê di wir de were dorkirin. Keyse cîwanekî ye. Keyse cê ku em tê de rastiyê Xwedê bigerin. Keyse cê ku tê de ez di îvan de li Mesîh bigerim û Mesîh û îvan di min de di Mesîh bigere. Hew kenîse li wir e. Hew dorê kenîsê. Kenîse cê ku ez ketim Reşîd min rake û ku Reşîd ket ez Reşîd rokim. Kenîse cê ku ez herim tê de ku ez ketim siqintiyê xokek birokek hebê ez jê re xeber dim. Me ji min li mêkê. Û eger hîn te îman nekirî, xwe pişta re vekirî, tu werî kenîsê, tu aştiyê xwe berî ga bibînê, tu xelasekê xwe bibînê. Tu malekî ji xwe re bibînê, tu xak û birakna ji xwe re bibînê. Em nabên her xwe temam bike were, em nabên her xwe doğru bike were, em nabên her xwe çêke were. Wer li vir çê bibe. Di kenîsê de çê bibe. Hew dûrê kenîsê. Ge em bifikirin û kenîsê silef hinek dibên çi tim bazı adetek me heye em tim pesnê berê didin. Ya jî em dibên lo berê başqe bî. Na tu bi berê jî noko çêtirtir bî. Bes ku tu bê pîroz ber me dielmîne nok heta kenîsê silef ne perfekt bî serî ser. Heta kenîsê silef de jî xîlafet hebîn. Saubet hebîn. Zor hebîn. Wichat nazar muxtelîfe hebîn. Hev dibe hana doxriye dibe na hana doxriye. Hebî hev çi kesê sirev de hebî destpêkê do. Ne no giştik kono perfekt hay. Gî wekî hev din xas kêk bu çera em kêkî pêgin de herin. Tişkî wekî sen hebî kenîsê do. Rastî do kenîsê do hîn destpêkê do me got xîlaf hebî. Bes natê mane eno kenîse xirabî. No. Lano ne mişkile eno xîlafek di kenîsê de hebe. Bes tiştî esasê na kenîse çûbe xîlafê me got dide û destînê. Di kenîsê silev do di Emel Rusul de û 5 em dixwîne eno xîlafek çebî ser meselê ser meselokê eno li ser meselokê xîlafek çebî û li wê derecê eno gişt xîlaf mabênê Bûlos û Birnebe. Û mesele mabênê gişt mezin bî. Û gişt mubaheset û ê te şoş û ê min şoş û ê te dor ê te ne doxrî ye û hema hema orta keysekê parçe bû. Û tu belkî jî em nizanim ne li wir bî. Bes û her kes kî ji wana karî bigot na ez rast im î de bigot ê pir emin e. Hineka bigot partiyê me ê mezin e. Hineka bigot ê zêde xibra cem gîndiya emin e. Hineka bigot ê Mesîh re meşî emin e. Karî wa bikin ne? Herekî min Bolos bigot ê weqasol cem. Gemelaêl şerîa xwendî ez im. Butros bigota ji destpêkê ewel yek bonê kirê Mesîh ez bî. Kanî we bigotono. Bes we nekirin. Çi kirin? Li hevdu kom bîn, bi hevdu re deng kirin, gul li hevdu nan û li taliyê fitirîn gotinê Xwedê. Û li taliyê qerarek derket bi Rêbertî Ruhî Pêroz di Emel Rusul 25 28 gotinekî pir besît bî. Her siyetê reqem sisê birakî min. Nora siret. Ser li ser siretê aya jî ecmîş kiriye. Emel dew pênc 28 dibê çi? Dibê ra'a ruhul qudus ve nahnu. Bergê min ra'a ruhul qudus. Bergê Xudê. Bergê Xudê, bergê fitrî gotinê Xudê. Nego ê min do, nego ê min bê, nego li gor fikrê min bê, nego li gor fehmê bibê. No Got Ra'a Ruhul Qudus ve nehnu yanî em piştî me deng kir, me gul hevdi kir, me li mê kir, me Rêberti Ruhî Pêrûz xwest, Xwedê hono pêş me kir û em jî honkî dibin rast û ortoq. Û hev ferqê mabênê kenîsê rast ê ku li ser zinarekî ava bûye û mabênê wê kenîsê li ser qûm ê ku her yek awî xwe ji serî xwe dikişînê wek me gotî xira dibe. Û me got tişkî din jî heye kenîse tişkî pir tebîe na muxtelif bin. Tişkî pir tebîe ye. Esasen ixtîlaf tiştî tebîe ye. Ana giştik kopî bin me got tiştî na tebîe ye hewa. Me ser aileyê deng kir govî çî nabî. Me got aileyê de jin û mêr ne kopî ne. Qiçkê ji gîndiya dibin ne kopî ne. Eger aile bi xwe bi xwe ne kopî ne. Çû kenîse gê yekê bi kopî bê ankî yanî. Eger Xwedê Xwedê wê na na ser Xwedê wê hurrît îradê me de ihtiram dike. Newe û hurrît îradê hewa asta şexsiyetê me çê dike. Bes me got jî hurrît îradê tim li bin kontrolê ruhî pêroz dobe. Ji ber vê ayetê berê got Ra'a Ruhul Qudus ve nahnu. Erê bi xwe hurr in ino bigihînin wê qerarê bes berga fitirîn Xwedê. Feaxtêr em muxtelif in pir tişkî tebî bes em giştik yek in. Û ji ber vê jî Bûlos di Rîsalê Korintos ê yekê dew di du dew di du dibê çi? Dibê çû beden yek e bes tê de e'da pir in. Û her udwek, her parçok ji vê bedenê îza pir be jî, be dîsa hîn bedenek e. Çiqas pir bin. Tu zanî bedenê te çiqas e'da tê de hene? Her sûretê reqem çor birekî min. Tu zanî çiqas hemû bes hesti canî te de hene? Bes hesti o. Vê hestî çûçek vir do vir do vir do hestî vir hestî. Ew bes hesti ne. Min edê hestî çiqas tomor. Min edê tomor çiqas e'do parçe bes giştek giştek riyo de. Giştek munîrê yek. Destî xwe ne lingî xwe û lingî xwe ne mêjî xwe, mêjî xwe ne çavî xwe. Tê de ê mendiz jî heye, ê tuxtir jî heye, ê amê jî heye, qundirecî jî heye, xeyat jî heye, tebax jî heye, ê bi wê dikê jî heye. Newe heloq heye, dehen heye, mokînês heye, tembîrcî jî heye, şofêrê taksî tê de heye, TikToka tê de heye, gî tê de ustoz heye. Ens yani gite hava ev ser mecale heyatê deynikin û tê de î orta ser korî xizmetê tê de muallim heye tê de şemes heye tê de êgo korî metbexê dike heye êgo li ber qêpe diskinê heye êgo muhasebe dike heye êgo darê mizgîniyê dide heye êgo li mala telîmê dide heye. Her yek bi korkî qeşe tê de heye. Seyidne tê de heye, batrak tê de heye. Fekenîse gî tê de heye. Bes giştik yek in. Giştik serekê xwe yek e, serî xwe Yesû el Mesîh e. Feher û tu wextê dimeşê, heva wextê dimeşê onu edan bilek. Heva wextê dimeşê adî tawaf kir. Heva wextê dimeşê gîl pê kê darê? Gîl pê vê darê. Ge heva qero nostîne heva norê. Ge heva qero nostîne heva ro nobê. Ge heva qero nestî heva deynokê. Û eger serî kenîse Yesû el Mesîh e, gerek em gî li pê ginde harin, ne em dudî ginde harin. Ne lingê ho de hare îdê no eskê ho de hare. Dimeşê weno. Hedefe ger serikê bar vê çi tikê ho de hare tikê ho de hare. Tasawir bikin ki heva mêjîk xwe heye û hev jî mêjîk xwe heye. Hev be eskê ho de hare û hev jî ekê ho de harin. Û na hîn dest û ortê derkev na eskê vir bigirim enom tu dero. Bravo. Mişewehe. Kenîsê ku tê de seri pir in e, kenîsok mişeweh e. Û kenîseyê ku serî xwe bes Yesû el-Mesîh e, hew kenîse sihî ye. Fehem ke îxtîrafê hevdê îhtîram bikin. Em ne wek hevdin e, bes ez ê te îhtîram bikim, tê min îhtîram bike. Em ne wek hevdin e, em ê îxtîsasê hevdê îhtîram bikin. Doxtor ji xeyat ne çêtirtir e. Herdik bi xuyê eniyê dişoxilin ne wê. Herdik menê malbetê xwe kor dikin. Û di kenîsê de jî wenê kî ye. Qeşe ji ê ber qepi ne çêtirtir e. Li herdik xizmetkarê Xwedê ne. Kî ke xweş menê çi dike aslan dike xwe serî din bibînî yanî. Bilakis belkî wey ber qêpe ji qeşa rindtir bê cem Xwedê. Lenî Xwedê dilo ser dike. Belkî ewî ser menberê sikinî durî ye aslan. Û ewî ber qêpe sikinî ji ji wekî ku tî ji hezkirinê dilî xwe ber wî qopî sikinî ye. Ne wey. Em nizanin orta kî li cem Xwedê biha ye û kî cem Xwedê Tişkî neboye. Em gî bihanin cem Xwedê. Bes em nizanin orta kî li cem Xwedê bi rastî bi Xwedê re ji dil de dişoxile. Hew qazî bibin yani vê gotê de. Fe kenîse tiştî tebî eno te de xîlaf hebe, bes tiştî na tebî eno seri te de pir hebin. Fe milo serek tenê Yesû el Mesîh bê. Tayib em ê çû oto xîlafetê xwe qebîl bikin. Ke kenîse û em ê kesî ji derve jî hîn wînin wê kenîsê. Lenî wextê ke em xwe bi xwe em royê bine hevde wek zemande digotin gurê ema nebîn ew jî ne. Gotingî nexweş bîrano. Bes ji kulturê me Kurdî yanî. Ho hot bîrê min. Bes yanî wextê ke Yekî ji derve seke û kinîse hew bîr deyno ki hew ser wî deyn dike hew ji wî qeherî ma hewî dervê ki bêje lo ge hevno xwe bi xwe nekîne îşî min derkê çi ye? Wej dibê ne? Bes dîsa jî Xwedê me vê dermo nêlê, Xwedê me vê çore nêlê. No, Xwedê dixwaze timrekê dore pîşê me kê. Fe Bolos di Efesos 4 de dibê çi? Dibê ez ji we dixwazim ez im ê ku êsîr im Ez ji we dixwazim di Xwedê de. Enewîn li gor dawetê ku ji we re hatiye wî li gor wê dawetê herin. Li gor wê dawetê re birînin. Li gor wê dawetê bimeşin. En tesluku kema yehiq liddawe û suluk yani bimane firhaltin hem bi mêjiyê hem bi dengkirinê hem bi emeli Li gor dawetê ki ji wa roj tike li gorê dawetê dawe ji kê re ji te re? Ji Mesîh de dawe ji te re hey. Li gor wê dawetê bimeşe. Li ya wê dawetê bi noke yek te dawet dawetê xwe dike çi dike? Tu darê doqimê xwe dike, qundurê xwe buwa dike, porî xwe şe dike, rî xwe çê dike, dibe ekê gakon kî xweşik derke. Xêr tu dawetê dawetekî ye. Ê tu dawetê cem Xwedê ye. Gerek tu hîn xwe miqyot bê tu xweşik derkevê. Û tu tim xweşik derkevê. Bi kulli tewadu seke bi kulli tewadu. Ino ez we dixwazim di Xwedê de wî li gor wê dawetê xwe bimeşin bi tewadu dilnizmî dilpokî bi sebir hevdi tehmil bikin. Bi hezkirin. Û qasrî wîn kanin wîn yek bînê wîn yek bin di ruh de. Wîn wê yek bînê ruhî xwe wîn biparêzin. Qasrî wîn kanin bi çi? Bi girêdanê aştiyê. Wextê ku aştî ma binê we de hebe wê girêdana di ruh de ê ma binê we de hebe. Tiştî pir muhim aştî ye di vir de. فاطلب انا اليكم فاطلب اليكم انا الاسير في الرب ان تسلكوا كما يحق للدعوه التي دعيتم بها بكل تواضع ووداعه وبطول انات محتملين بعضكم بعضا في المحبه مجتهدين ان تحفظوا وحدانيه الروح برباط السلام. امين. تواضع ام خوش کسی دن بلندتر ناکن. وداعه نه هر یکی مرگو شور گوتن که شاش کرد گاک اتوی که جابه گده پیدمه ملا رد فعل جامع تنابه ملا ابس صبر ملا گل خون ملا لمیک ملا بس کرم چیش کردن پاش اف که بس چو جوابی بدم نه راست براست نه توبل که جوابی بدم طول انات yani از خیلی نابم از جی مریک از خیلی دم دمە ده هەیە یعنی ساک از اعتراف دکەم ئەدم یا ربی وێ تەبعتش مەڕۆکە از خێرە دەبم ئەونۆکە از خێرە بیمەوەش خوا خێر یعنی نا نا خێرە دەبێ غضب غضب ئەوە جەبە ئەفرینکی خێرە دەبێ یعنی عاجز دەبێ ئە عاجز دەبێ دێ و من هەر تشتێک مەگو چ دەحەزکردن معنی چ هەف تشتە خودش ما دخوازه ئەم ببی تونی بە ماچ معنی ئەم لە تۆلی گشتێک ئەم بگرن بیەک ئیمان جسد واحد ئەم خودەی خۆر نۆس بکەن ئەم بگرن کێ ئەم بگرن وێ ئینسانی تمام ئێگ خودە دخوازه ئەم پێگرنێ إلى قياس قامة ملء المسيح يعني أم بيجرن إنه أم هدي هدي أم تشبيه مسيح ببن. ايجو سيرته خده سا عرضه ايجو خده خده أم ليه بن أم بعد من أم كي شو بنجرك فالهدف انه نام گشتك وكي عبد ما اقول كوبي ببن. هدف انه فعليا ام هر کس بروح وبحياتي خو وبقوتني خو وبفعلي خو ام هر هارن خو بگیرن ملء قامة يسوع المسيح. مدوی معتبر خودم گشتن تولیه برو که می ازول المدن ره. يا اخي منظم يعني ما يجي بس منظم يعني مدير يعني بس تقوم مدير يعني هيبتي خو هاي يعني باخوستي ناخوستي يعني. فمدير يعني بس لما ظهر يعني اومون يكمر بي واخت. فبري وابي. فخو كم برو كمن انا غز ما پر دين لا زوت مر من پر دينو که تخي پر دينو که. فاجي بري غز ما پر دين که. تيجي چنگه مده شهر غز زیاده دين فهرو ام در که در بازبی ام پی عالمی انه خوده چو ایسن سر کفر دخوازه. عائله مالبت لسر کفر دخوازه. کنیسه لسر کفر دخوازه. معنی کاری به کاری خوده بردوام بکی. و هف دخوازه اساسا خودش ماره. هف دعوت خودش ماره. هف تشتی که خودش ماره دخوازه. از خوازه نکو چی که هر کس گل خونه. لکلکه خو بنره. کلفتی تا قچکه تا خوکه تا بروکی تا حواله تا ارتاقه تا خدمت. کرم ام خوازه ام نکو چیش که وقت لمی به در بستیرن. و ام خوازه بنفس الوقت جی ام وقت که ببن. أنا لو قتشت كوك تنابي بس لكلاكي خو بنرى بقى اگر مش بير كربي انه زمان ده مبطار شوش بيني كري قصري موافقه. و اگر تشتک هبه نوکل جمتا تکنه به ارتاقی خورو به قشکی خورو به کی رو بیه. دلی خو جر وک به نوکل قصری موافقه. از خوازم بطارو. Destpêkekî ecer dest pê bikim. Rezan, kerem bik. Reşîd, kerem bik. Belkî Reşîd ki kesî îtîzor bike ev tu ê te tu tiştû diya zortî exî were. Belkî Reşîd ê te ê te jinik nelvire, pêrî nelvire kerem bik. Hew meriya belkî ke cem Rehîmê hat. Qeteweke şon. Rastî xwe kêm birokê min. Sûretî me şaşê derxîne te ez derxistî hazir. Ya Rabbi Yesu, Ya Rabbi Yesu, Ya Rabbi Yesu. Ya Rabbi Yesu. Rastî xwe kêm birokê min bergan fehm bikin. Ino kenîse ne tenê cihê em tê de kom bibin. Kenîse cihê ku em tê de dest pê bikin. Kenîse cihê ku em herin korî Xwedêyê xwe bikin. Kenîse cihê ku Xwedê şogirtê xwe gîlê kom kirine, elimandine, amode kirine û paşê vê gotî herin, herin û ber mileto giyo bielimînin. Birkî min şemis kerem bik. Û herin ber mileto giyo bielimînin. Û paşê gîndiya Mehmûdiyê biemdînin bi navê Bav û Law û Ruhî Pêrûz. Hev karî me ke kenîse. Û paşê jî em ber gîndiya bielimînin. Tiştê ku Xwedê me em tembi kirine ge em bikin. Ge em bi tembiyê Xwedê xwe nemeşîn em kê çû xelkê bielimînin. Em darin ferqê wî îşî. Ino ez gi bi tembiyê Xwedê xwe nemeşîm ez kê çû xelkê bielmînim. Gi di min de hezkirin tune be ez kê çû hezkirinê Xwedê xeber dim. Gi di min de avkirin tune be ez kê çû avkirinê Xwedê xeber dim. Di min de aştî tune be ez kê çû aştiyê Xwedê xeber dim. Gi di min de doxribîn tune be ez kê çû doxribînê Xwedê xeber dim. Ke hîn ez bi rastiyê Xwedê naêşim ez kê çû rastiyê Xwedê ji xelkê re xeber dim. Ferro hew wexit e. Hur wexit e. Eger cem te hîn tiştek dilî te de hey xwe fehs bikin. Xwe kontrol bikin. Di heyetê xwe de bifikirin. Ber vê bi dehe so Abdul gotî çi? Ez on di we nekutî tişt ez ser di dey nokim. Çike em şîn diharin. Nawe? Bifikirin di ku de birînek hebî.